Belê niha de ez li nêzîk filka Korekî me ku li nêzîk bazarê Duhokê ye. Du amîrên ATM yên projeyê hejmarî min hatine şikandin. Wekî dîmenan de diyar ku li vêrê 5 amîrên hejmarî min hene. Tenê du amîre şona hatine şikandin ku şaşeyên wan hatine şikandin belê karê xwe dikin. Heta nûke nehatiye zanîn çi dem hatine şikandin. Belê wekî dîmenan de diyar û hin dibînin ku amîrên ATM hatine şikandin. Şaşeyên wan hatine şikandin belê heta nûke karê xwe dikin û kahrepiya tê de heye.